Yek ji wan nepenên herî mezin yê çaxa me. Ji me du sê qatan mezintir bûn. Mêjiyê wan ji yê me mezintir e. Heya bi li ser axa Anatolyayê de jiyane. Di şert û mercên herî dijwar de jî ji bo ku li ser lingan bimînin perisîbûn. Ew Neandertal in. Ew kî ne? Dema ku bav û kalên me nas kirin, gelo çawa hîs kirin? Û ya herî girîng jî çima bi pirsekê ji holê wan dabûn? Dibe ku hîn jî di nav me de dijîn, em nizanin ku em dê wan bibînin an na. Helbet divê em ewil wan nas bikin. Bi kurtasî em dikarin di derheqên mervên me Neandertalan de biaxivin. Cureyekî mirovan e ku bi hezaran salan li Asyayê û Ewropayê de bi me re bi mirovên nûjen re jiyane. Belê cureyekî mirovan e. Di nav hemû zindiyan de cureya ku herî zêde dişibin me ew in. Laşên wan ewqas bi hêz û lebatên wan ewqas girdik bû ku şampiyonên pêşvebirina laşan jî li gel Neandertalan lawaz disekinîn. Dokumantên herî dawî ku me di derheqê wan de bi dest xistiye eydî 30,000 sal berê ye. Bi kurtasî tişta herî dawî ya mirovên zanyar bêjin ev e ku nîjada Neandertalan 30,000 sal belê ji holê rabûye. Belê lê çima? Heta demeke nêz jî me digot qey Neandertal mirovên ehmeq yên şikeftan in. Vê nêrîna şaş ya ku Hollywoodê afirandiye ji bo gel jî wisa bifikire bû sedemek. Lê belê êdî em dizanin ku rewş ne wisa ye. Bi taybetî derket holê ku Neandertal li ser bermahiyên li şikefta bi navê Şanîdarê ya li Kurdistanê miriyên xwe defin dikin û heta goran bi kulîlkan xemilandine. Amûrên nêçîrê çêkirin û ji bo ku serê riman bi hev bizeliqînin zemqa ku kişf kirine bi kar anîne. Agir kedî kirine. Sedema bihêzbûna laşên wan û cudahiya wan ya ji me ew e ku yekemîn cureyên mirovan ya ku li Ewropayê pêş ketiye ew in. Di wan deman de 400-500 hezar sal berê li Ewropayê sedemeke mezin ya qeşayê hebû û di nav wan şert û mercan de jî li ser xwe mayîn ne tiştekî hêsan bû. Bingeha wan ya fîzîkî bi bandora mezin ya wan şert û mercên rebayê ve dirûviye. Me ji bo we berawerdî kir. Yek ji wan serê Neandertalan e ya din jî serê Homo sapiensan e. Ango serê me. Mêjiyên wan ji yê me gelek mezintir e. Lê ev nayê wê wateyê ku ji me zîrektir in. Ji ber ku ya herî girîng ev e ku kîjan beşê mêjiyê wan mezintir e. Belê hîn ku rêba ewqas nermtir bû, bav û kalên me yên koçî Ewropayê kirin, dema ku cara ewil Neandertalan nas kirin, gelo çawa hîs kirin? Îhtîmal e ku tirsiyane û şaşmane, lê ev lêrasthatin di nav xwe de tundiyê nahewînin. Berevajî wê têkiliyên wan berdewam kir. Di encamê de yekane armanca ev du curên cuda yên mirovên meriv hebû. Jiyîn li ser xwe mayîn û ji dêvila ku ji bo xwe dijmineke ava bikin, jiyana xwe domandin. Heta bi hev şa bûn. Di roja me de di roja me de di me hemûyan de di navbera 2.4%an bermayiyên Neandertalan tê dîtin. Ev rewş ji ber sedema cotbûna di navbera mirovên nûjen û Neandertalan e ku ji Ewropayê hetanî Asyaya Navîn didome. Tenê di mirovên Afyayê de dijîn şopên wan yên genetîk nîne. Ji ber ku Neandertal qet neçûne Afrîkayê. Em dizanin ku Neandertal xwedî feraseteke hovane ya hunerê ne. Hin şopên destan ku bi zanebûn hiştine li Ewropayê di hin şikeftan de hîn jî tên parastin. Digel bermayiyên xwe yên mîna bilûrê ku ji kevir û hestiyan hatine çêkirin. û gelek amûrên muzîkê derdixe holê ku muzîkjenên herî kevn yên mirovahiyê ne. Bi rastî jî balkêş e ne wisa çopên destên merivên me yên ku 30,000 sal berê mirine hîn jî li wir e. Dibe ku van şopan ji bo ku em agahdar bikin hiştibin. Baş e, di nav xwe de jî zimanê axaftinê pêşxistin gelo? Mixabin em nizanin, belê bi aşkereyî di nav ragihandinekê de bûn. Ji ber ku bi koman dijiyan, bi komî diçûn nêçîrê û di hin kevneşopiyan de xwedî hin agahiyan bûn. Lê belê di derheqê zimanên hatina axaftin de tu fikreke me nîne. Bê hene an tune ne. Niha em werin ser mijara ji holê rabûna nifşê wan. Hin îdiayên cûr bi cûr hene ku li gor wan vî cûreyê mirovan 30,000 sal berê ji holê rabûye. Ya yekem ne bi qasî me pratîk in û nikarin adapteyî şert û mercên siruştî û şêwaza jiyanên nû bibin. Li gor bermayiyên ku hatine dîtin, ji dêvila ku li dereke bimînin û jiyaneke sîstematîk bijîn, tê fehmkirin ku gelek digerin û jiyaneke koçerane dijîn. Mînak, em dibînin ku tifikên ji bo biraştina goşt bi gelemperî carekî bi kar anîne û li ser wan tifikan çop an jî bermayî hiştine. Wisa tê bawerkirin ku ev rewş bandor li ser ketina çêbûna zarokan kiriye. Tê texmînkirin ku Neandertals bi qasî me bi adanî zêde nebûbûn. Vî mirovê yekemîn ku bi salan li nexweşên xwe nêriye, evîndar bûye, şîn girê daye, amûran bi kar aniye, heta yekemîn bilûr û muzîka di dîrokê de afirandiye, ji aliyê pratîkbûnê ve gelekî li paş ve dimîne. Mirovên nûjen Homo sapiens di heman serdemê de dema ku rimên xwe diavêtin û nêçîran bi dest dixistin milên wan kin û stûr yên Neandertalan destûr neda vî tiştî. Mecbûr man ku rimên xwe di nêçîrên xwe de rakin. Ji ber vê yekê, ji ber ku nikaribûn nêzî nêçîrên xwe yên mezin bibûna, hema hema di hemû hestiyên Neandertalan ên ku hatine dîtin de bermayî hene. Angaşteka din ew e ku kuştina wan ji aliyê mirovê nûjen bû. Helbet cih cih şer û pevçûn pêk hatine, lê em nikarin bibêjin ku di derheqê vî tiştî de gelek keşf hene. Her wiha divê em ji bîr nekin ku di vî zemanî de di cîhaneke gelekî mezin de hindik mirov dijiyan. Angaşteke din di nav xwe de nepenên cuda dihewîne. Li gor vê angaştê Neandertal ya rastî ji holê ranebûne. Pir hindik bin jî ji mirovan dûr li dereke ser rûyê erdê de dijîn. Bi rastî pêkan e ku ev tişt rast be. Me digot qey 30,000 sal berê nûnerên dawî yên vê cûreyê mirovan ji holê rabûye. Gelo ji me direvin û dixwazin jiyana xwe bidomînin? Yek ji wan çîrokên herî navdar yên Neandertalan di derheqê jineke bi navê Zanayê ku li Kafkasyayê dijiya. Zana jineke ku li çiyayan dijî, bi pirç, girs û ne zêde zîrek e. Nêçîrvan wê xistin xefkê û wê girtin. Heta ji wan hin nêçîrvanan zarokên wê çêbû. Gelek wêneyên reş û spî yên wan zarokan hatiye heta roja me. Her çiqas bişibin Neandertalan jî testên DNAyan ên li ser hestiyên hatine kirin nîşan dide ku ew Homo sapiens in û li gor angaşteke tê gotin ku ji ber nexweşiyekê wisa xuya dikin. Ji bilî van tiştan angaştên lingên mezin yên ku li her derê cîhanê tê behskirin ji alî lêkolîneran ve dibe meraqek. Bi hêvî wan kelecanî dike, lê mixabin heta niha negihaştin keşfeke wisa. Lê van merivên me yên perisîna wan nêzî me geş bûye, heke hatibin heta roja me, rêya yekane ya jiyanê gelo ji dûr ketina me ye. Hûn çi difikirin?